کامپا هول کامپکی کەڤنارە ئاواکردناوێ di salên notî de ji bo penaberên Iraqî got şerê wê demê di navbera hikûmeta Iraqê û bêjin koalîsyona navdewletî bû mijara Kuwêtê de bû hejmarekî Iraqî derbasî herêmên Sûrî bûn. Di şerê dawî di şerên bêjin di navbera hêzên çekdarên çeteyên Daişê û hikûmeta Iraqê de ji xwe Daişî wek li serwereya wê li vê derê jî dîsa bi 10,000 Iraqî xwe spartin herêmên rêveberiya Xweser ji ber şer û pevçûna hejmarek malbatê wan him di nava Daişê de bû hinek ji ber Daişê baz dan. Piştî şerê dawî ê Baghozê di 2019 de wek Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya koalîsyonê karî bû Daeş têk bibin wek coğrafî wek leşkerî mixabin hikûmeta Iraqê bi giranî xelkê xwe vedigerandin welatê wan lê wek dema yanî salekê de ana hejmarek malbat baş vegerandin yani teqrîben 1925 malbat ji kampê derketin. Ev mekanîzm bi rastî jî hîna giran e li gor hejmara Iraqiya heta ana 20,000 di kampa holê de ne giranî bargiranîkî pir mezin li ser hêzên ewlekariya hundirîn hêzên Sûriya Demokratîk li ser rêveberiya Xweser di hundirê kampê de di dema got saziyên mirovayî taybet jî êgirîdayîna torîn yekbûyî di got alîkariya xwe ji bona herêmê bi taybet ji bona herêmên Bakur û Rojatê Sûrî pir kêm û lewaz kiriye. Ev vaya pir bargiranî û astengî ji rêveberiya Xweser hêviya me ew e hikûmeta Iraqê wek komîta wanî a got perlemana Iraqê de ya koçbera karibe bi lester û bi hejmarekî bêtir karibe xelkê xwe dîsa di van demê pêşa me dikaribe wan vegerîne welatê wan.